Nav pêlê re nade gelkî. Çûna nav xelkê pêle re. Kazan. Belî bey me bo xwe pas xwe dan kî me pas piştî bû nexweşî me pas hêlaye me dest avêtiye şolê reza yê mêşa. Em ji xwe de me şolê me reze ne em bi xwe bi ser û ber dikin, kezê xin, ade dikin, binkol dikin û wextê heyva îlonê em tirî jê diçinin. Hema şolê me eve ye. Em pêncê radibin, çarê nîvê radibin, direngtir em narabin. Vê ten vihînib rabin da em gihin tirî xwe bikin, erebe bibe hêj mişterî hazir e. Û spîdeya jî heke em zû ranebin em nagihin tav dite cihê me gelek kelê dibî em neşî şol bikin. Em sihayê dikin dibene Culemêrgê. Û êvayê jî em nakin. Heke em êvayê bikin dê şev çurmisîtin çi deya û tî namîtin calî namîtin. Wekî ev belga şîn tu dibînî nav dabîtin. Milet Culemêrgê bînî tu bînî ez tîrê canlî ye. Ez rojê normalde 40 qasa 45 qasa bar dikem 450 kilo ta 500 kilo derdikevin. Ben piyasê saetekê du piyasê de gerem de firoşim zivirim tê besa mal ve. Ya germî dem şol nakem. Xwedê bêje piştî 2000ê awadî 90ê em ser gunda rabûn han nevêrê berê ser wan gunda me pas xwe dikir. Idara me li ser hatina pazı bû. Piştî ev nexweşiyê gunda derkeftî gund bo şatmiş kirî. Em hêdî han nava berçema, va berçema jî çi tişt dest me da nema. Yani em kevna mexdûratê. Hêdî em rabûn min bo xwe çûm Şemizdîna Sirrexê bê şebabê ve. Me ev tuxmê vitirî ji wî cihê bo xwe me îna. Li verda me çand bêje ve nêzîkî bî sih salan e ez vi îşê dikem. Îşê tirya dikem an bo xwe çînin benin piyasê difiroşin. Baş e yanî hasilateke baş pê tê cihê tê tin em eyalê xwe pê xwe dan dikin. Yanî îdara me vê gavê ser vê awadiya mêwan e ya reza em bo xwe dikin. Hema hêdî îdara dest me de ma xwedê ji vê pêvetirê nemaye her ku em bo xwe an 20 mêşe xwe dan dikin an hinda parçê tod rezê deynin an hinda zebzeyê biçînin îdara eyalê xwe pê bikin çi tişta dî destê me de nemaye. Awa berê dest me de ma pez û mal û heywan xwe dan dikir hêdî em neşêm çine cihê zoma filan bêhvana hemû. Bûyne nexweşî lê û hema dara me hêdî wa li va ber çemal vêrê ew jî ta ta sonê dû me hêdî çilêtin em ê dara qeyarê xwe bi tişt didin. Wexta satî me çi cê nidizanî ka çawa diçînin. Ji bê şebabê 23 fîdanay mîna din. Li vêrê me deynan yanî me bawer nekir dê li vî cihê çêbîtin. Me bawer nekir. Salekê du aman me berê xwe day başê çêbîtin. Hema êdî piştî hingê me da sabêtê hema ji wan mêwa eynî me ava dî jê vedikirin şitil. Me bo xwe çandin. Vê gavê bi tûn cihê Culemêrgî bêje hemen hemen yarisî de û te bîrê xelkê wê bo xwe birî çandîn. Yanî gele me fîet daye cihê hemiyê vê ev îna dina me ev tiriyê reza îna bi cih. Berê ev tiriyê reza nebû. Hebû tiriyê em ê dibêne mirmirk. Zaten em ê dibêjine mirmirk. Afê dersin tiriyê ew ê ye yê şerabê ye. Ew li cihê me hebû nethate piyasê, nethate firotin, kê çi nethat. Hema ev ê hebû firotinê bo piyasê bo filanê yanî em hasilateke baş jê tê. 10-15 donima çane. Çoxinlikê li vi cihê çi kesa hindî min neçandiye. Hindî bi nekirîne. Feqet miletê herit betin genişlemişir bîtin. Yanî milet herit bet û herit çînîtin. Miletê mefîetê jê dibînîtin. Yanî gelek önemê didetê milet. Hatîne heft çeşîtê tirî bo unîversîta Wanê min tîrî kir vêrê dayne Cüneyt Özbek hinartîne Wanê ka ecêbe de ev tiriye kî cinsil axa Wanê çêbîtin. Hêdiya nizam wê birî çilekî bîte nizam. Ev sale jî hatîne eve çar cara hatin. Carekî hatîne her cinsekî çar qasî tirî jê birîne. Ew jî birîne Unîversîta Wanê. Piştî hingê Unîversîta Culemêrgê we hatî. Ew ê jî her cinsekî sê çar kîlo wê kirine poşetekî jî ewa jî birina Culemêrgê. Berî hingê jî dîsa Unîversîta Wanê we hatî. Yapraqê tavê dibirî ka ecêb e li axê li avê li yê tişmîşbûnê dê çi cinsirî çawa bî bi başatiyê bi goreyê hindê min jî ev gotiye min gotiye ya min tecrube ya ya me ne ziraetê filanê de çi îlgiya min ya wê tiştê çi nîne xwendinê de yalaniz ya min tecrube ye tecrûba min li vê cihê kirî û li vê axê û vê tiştê ev cinsê tirî ev ê reş ev ê spî. Ev her du bêrimeke zêde jê têtin. Yanî em hes dikin tar ziraeta Culemêrgê tarima wê bo me li vêrê eynî vi cinsi ji fîdana deynîtin li miletê belav ketin. Tu yê dibînî berê xwe bide em. Yanî me başlemişî firotinê bûy. Tu jî vê spêdê li vêrê bûy me pêdê me em hinêne piyasê ereba me têne yanî ne weye ku em bêjin hasilata biçe jê tê. Ji bilî ya dema xelkê wî eyalê min dixwe tu yanî hasilateke ne xirab e, hasilateke baş e jê tê tu û ne şoxlekî bi zehmet e jî avdana û çi nîne çi tişta ew nîne salê carekê tê te bo demekî re tê te çolanê hinde çi tişta wî çi nîne.